وزیر برevaniya روسیه سرگی شویگو گهاند که هێزên esmaniyên Rûsî 40,000 gerên esmanî ji destpêka destwerdana Rûsiyê di Sûriyê de encam daye. Di gotarekê de encûmena wezîrên berevaniya welatên Asyan de wezîrê berevaniya Rûsiyê got ku hêzên esmaniyên Rûsî kariye bêhtirî 122 avahiyên bi ser terorîstan ve birûxîne. Dora Sûriye mafê mirovan di raporta xwe de ya ku di tabexa borî de belav kiribû tê de eşkere kiribû. Ku hêzên Rûsî ji destpêka destwerdana wê di Sûriyê de sala 2011 de 6,187 sivîl di navan 10,771 zarokebûn kuştiye. Dora Sûriye mafê mirovan di heman raporta xwe de rengê encamdana êrîşan ji aliyê hêzên Rûsî ve li ser deverên opozisyona Sûriye eşkere kir ku di heman deverê de hêzên Rûsî bi armanca kuştina hejmarek mestir ji welatiyên sivîl du êrîşan serhev pêktîne. Şûygo careke din romana Rûsî nû kir û got ku sedema destwerdana Rûsiyê di Sûriyê de tenê şerê terorê ye û ji navbirina wê ye ji Sûriyê. Wamece kir ku hêzên Rûsî di dema proseyên xwe yên leşkerî de kariye zêdetirî 87,500 çekdarî bikuje û nod ji sedî ji xaka Sûriyê kontrol bike. Ev daxuyanên Rûsî bûne cihê pêkeniyê ji aliyê çalakvanan ve ji ber ku tanha bêhtirî 40 ji sedî ji xaka Sûriyê ji dervî kontrola rejîma Esedê.